Bes piştî te Mesîh nas kir, Mesîh dibe çi? Îman qebîl ke ke xelaskar û ke muxelis û îlah çi dibe? Ino ez rihê Xwedê dikim dilî gende û hew rihê Xwedê bi gende re kar dike, gende ecer dike, dilî te, efkarê te ecer dike, te hîmaye dike ji guneh ve. Tu nikare artıq guneh bike, dilî te ji guneh ve sar dibe. Heva îza te xizmet xwe kir, te hat Încîl xwend, te hat Erê bi doxriliqil îman. Rast e, bi doxriliqil îman teban te jî tiştî dûr kevî. Wano rihê nişet dimîne, rihê Xwedê te de nişet dibe. Ama te wano nekir, te kîşî bûş kir fe bûş e. Erê heta îslamê te ji wan e, doxri bitabqîn, te ji her te her tiştekî pîs dûr kevî. Na jam wana we. Ê dike dûr keve, erê dike dûr keve, bes jam te tune îse te bî îslam, rihê Xwedê ke derbas dilî te bibe û taro kor ke. Jam wan Ruhul Qudus tune. Ruhul Qudus yanî yanî pêrûz, pak. Ava jam we tune. Ê jam we îze yekê ke bi îslamê gerek virike bike. Gerek bê eşhedû inne la îlahe îllallah, yanî ez şahid im inu Xwedê yek tane ye û eşhedû inne Muhammed Resûlullah, yanî Muhammed jî Resûlê pêxemberê Xwedê ye. Î te bi çava nedîtî heta tu dibê ez şahid im inu gêndi pêxemberê Xwedê. Te nedîtî, fe te vir kir. Te jî te bi çava dî Yesû pê Mesîh Xwedê estexfirullah. Erê, bi Mesîh bi çav Xwedê, bi Mesîh bi însên re kar dike. Xwedê Mesîh li însên dimîne heta însan tê qenaetê xwe pê dike, tê kitabê gende vedike, dixwîne, dibîne xelas dibe. Ano kî ye? Xwedê wana kar dike. Xwedê xwe ji kesî venaşêrê. Te ji dilî xwe de bang Xwedê kir, te hat çorê gende xwend, êkê bi te re kar ke. Yanî gor kitabê gende, gor Încîl. Te te wî tenî gende dî. Min Încîl qe nedixwend. Ez diçûm camiyê min Mesîh dît. Min bang Xwedê kir, min got Rebê dengî ew. Min got li gorî Încîlê. Ez min li gorî Încîlê, li gorî doxa ez diçûm camiyê. Min bang Xwedê kir, min got Rekê doxire pişê me bike. Ez dixwazim te bibînim piştî mirinê der honokî û ez diçûm camiyê me roce dikir, der dikir. Û paşê cida min Mesîh li ser kinîsê dît û min nas nekir, bes min ji Mesîhiya paşê piştî wê bi çiqas sal min pirs kir ku hewa navî xwe ewa Yesû e. Wê te dît xew di ma di kitabê gende vekir min xelasê xwe tê de dît. Min û wî ez ji cehenimê xilas kirime hew hew Mesîh dibê ez rêk im û rêk im û rastî me û jiyan im. Ê xelas. Tala me te hew e û tu dibê ez îşiqê vê alemê me, îdî me bimeşê cehenimê de nameşê, fe xelas, tê ye. Em ê dûyî te bimeşin. Dibê Mesîh şûrê Xwedê ye. Te her kijan kitabê veke, te re dibê Mesîh şûrê Xwedê ye. Ê fe Xwedê û şûrê xwe ji hev din nêtin fesilandin. Yek e. Fe şûrê Xwedê bî însan li ser erdê. Ê fe wadih e mesela. Heta Quran jî bi te re dibê ino Îsa şûrê Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Şûrê ino kelîmetehu elqaha îla Meryem we ruhu minhu. Wa dibe. Ê xelas. Yanî hîn ji rihê Xwedê ye jî û şûrê Xwedê ye jî fe gî yek in. Ti jî êhme ye, şûrê te û rihê te ve hûn hersêk yek in. Hûn ne sê êhme ne. Wek nokayê ne mesela rehîme, rehîme ê kê mesela? Rehîme çi xuliq? Ne ji rehî Rebbil Alemin xuliq bûye. Erê bes li te de wî nasê êhme ne, em nasê ciwan in. No ez û şorê min û rehî min va em hersêk yek in, em di yekî de ne. Bi Xwedê ciwan ê min malûmatê mehdûd bîn a nikom pir ter bi niqaşê kevim mêj saet xweş. Saeta te jî xweş, saeta te jî xweş. Dibe. Yê Încîlê dixwaze bixwîne, reqem dide yazike telîqa da Încîlê bixwîne wî ne hîna nas kin. Dua bikin ban Xwedê kin, Xwedê bi we re kar ke. Ê li we mîne. Încîlê bixwînin. Dixwaze bixwîne reqem dide yazike û erê reqem dide yazike û jûr mutabaa lêxin. Ya ez mutabaa nekirime jûr mutabaa lêxin. Încîlê bixwînin ê were tewdîhkirin rêkê Xwedê ji we re. Û neçe hatine kitabê Încîlê yanî tu 10 5 pelka bixwîne tê nas.